Li Tirkiye piştî hilbijartinên 24 Hezîranê Partiya Demokratîk a Gelan HDP bi 67 parlamenteran ket parlamentoya Tirkiyê. Lêbelê bi destpêka heyema nû di nava 2 hefteyan de derbarê 4 parlamenterên HDP de lêpirsîn hate vekirin. Pêşî ji bo parlamenterên HDP ên Diyarbekirê Remziye Tosun û Musa Farîsoğullarê, piştre jî derbarê du parlamenterên HDP ên Êlihê Feleknas Uca û Mehmet Ruştî Tiryakî bi serdema ku beşdarî merasîma cenazeyên gerîlayê PKK bûne lêpirsîn hate destpêkirin. Derbarê wê yekê de berdevkê HDP Sarhan Oluç iddia kir ku desthilatdar hemberî wan bêtehemûliyê dike û rojên bê de jî dêkarvedanên wiha dijî parlamenterên wan zêdetir bibin. Çeşitli soruşturmalar başlatılıyor savcılar. Ev lêpirsîn ji bo me ne sürpriz e. Ev tişt nîşan didin ku dê hikûmet li dijî partiya me polîtîkayên zextê bidomîne. Di heyama borî de jî heman tiştî kirin. Em ê li hemberî van polîtîkayên zextê muxalefeta xwe ya demokratîk bimeşînin. Ew wekîlê gelin. Helbet, ew ê beşdarê cenazeyên zarokên vî gelî bibin. Ev beşdarî bi biryara partiyê nîne. Hevalên me yên parlamenter bi înisiyatîfa xwe biryara xwe didin. Beramberî wan gotinên berdevkê HDP Sarhan Oluç, hevseroka HDP Pervîn Buldan li Wanê bi daxuyaniyekê ragihand ku erk û berpirsyariya partiya wan ew e ku beşdarî şahî û şîna gelê xwe bibin û her parlamenterekî wan li ku hatibe hilbijartin erka wî ew e ku beşdarî şîn û şahiya gel bibe. Derbarê vê mijarê de her du daxuyaniyên ji aliyê HDP ve hatine dayîn, di nava pisporan da rê li ber nîqaşan vekir. HDP'nin de yapması gereken şey PKK'ya bir an önce silah... Maqabin pirsgirêka HDP ev e ku nikare mesafe bixe navxwe û tundiyê. Ji ber bandor û hukûmraniya PKK'ya li Herêmê. HDP nikare baweyekî asayî, qanûnî û li ser zemîna rewa siyasetê bike. HDPya ku di heyamên borî de 8 parlamenteran derxistibû. Bu qurbanê stratejiyên şaş û geşedanên siyasî. Kam ê lê binêrin ku di heyama nû de HDP xwerex nekiriye yan na. Her wa ji xeletiyan ders girtiye yan na. Pêwîst e ku HDP xwe dûrî PKK û tundiyê bike. HDP di hilbijartinê mijdara sala 2015 de bi 59 parlamenteran ketibe parlamentoya Tirkiyê. Lêberî derbarê hemû parlamenterên HDP de taybetî bi serdema ku beşdarî merasîma cenazeyên PKK bûne û li van merasîman de axaftin kirine lêpirsîn hatibûn destpêkirin. Di encamên van lêpirsînan de parlamenteriyê 11 parlamenterên HDP hatibû betal kirin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara.